Yekemîn baxê fisteqa ye li Mosilê ku beriya 25 salan hatiye çandin li taxê Hawî Cozeq li aliyê rastê bajarî nêzîk robarê Dîcle. Niha werzê çinînê ye û dehan xurt beşdarî evê prosesê ne û helbet çinîna fisteqan û heta digehîte firotina wan li bazarî bi çendîn qonaxa de diborît. Me ev fisteq ji darên wan vekirine, em dikeyne nava amîrekê de da ku bihêne paqijkirin û dîv de em dikeyne nava qazanên mezin de û yên baş lê cuda dikeyn. Ji qazanên mezin em dikeyne amîrê lêvekirina tîvlê fisteqan. Piştî tîvlê wan lê vedikeyn, careka dî em dikeyne nava qazana de û di avê de têne şûştin û paqijkirin û du roja di nava ewan qazana de dihêlîn heta amade bin ji bo firotinê. Ev kalemêre her ji gencatiya xwe werrazê evî baxê fisteqa ye û heta noke yê berdewam e. Wekû ew dibêjît ku gorankariyên keşûheway bandorek berçav li darên fisteqan kiriye, berhemê îsal gelek kêm bûye. Welakin dehik aleyha dehik al eşcar ethamar qelîl. Lê binêre berhemê darên me ew sala gelek kêm bûye. Rast e em gelek pê ve mandî bûne û pere lê xerc kirine, lê sererayê vê jî berhemê me gelek kêm e. Egerek serekî ew e ku beriya du salan asta ava jêr erd berz bû û bû egera hişkbûna gelek daran. Hişke salî û berzbûna ava jêr erd her du dara fistiqê hişk dikin. Mêjoya çandina dara fisteqê li Mosilê beriya zêdetirî 100 salan hebûye ku her ev cure fisteq hatine çandin bi navê fisteqa Mosilî, tameka taybet heye û qebarê wê mezin e û di bazarî de bihayekê baştir dihête firotin berawird digel fisteqên biyanî. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.